Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Navek ji navê Rebbê alemê jî navê Hefîz e. Got her wekî Rebbê Alemê di ayeta Quranê de beyan dike Estaizu billah, Wa Rabbuke ala kulli şey'in hafîz. Û Rebbê te li ser her tiştî nigahdar e, çavdêr e, yanî muhafiz e, hafîz e, wa muhafaza dike, diveşêre, dihêwire. Îdî malûm e Rebbê di alemê di kaînata de gelek tişta hifz dike. Yanî wanekê muhafaza dike. Mesela îro Rebbê alemê di nava dendikê de, di nava bizrekî de em bêjin ewan şaxê dara, pelê dara, çiqilê dara, kokê dara tevvekî Di wir de muhafaza dike, hafîz e Rebbê Alemê. Û di kaînatê de her wiha her tiştekî Rebbê Alemê bi navê xwe yê hafîz hifz dike. Îdî malûm e em çawa zanin ku tê de ye ew tişt. Tedî zemanê ku dibe buhar, Rebbê Alemê ew tiştê ku di nava wê tovê de, di nava wê dendikê de muhafaze kiriye, Rebbê Alemê winakê derdixe derve. Îdî Ustadê me Xweda jê razî be dibêje çewa ku ev darê han, ev em bêjin ev bizrê han, ev tovê han wan dara di buharê de ji xwe derdixe. Her wekî ku Rebbê Alemê we îza suhufu nuşîret dibêje her wekî ev tovê han, ev bizrê han vê ayet a han dixwînin. Çawa jî? Te dî malûm e dema ku roja qiyametê tê Rebbê Alemê sahîfê însana, defterê însana derdixe meydanê, her kesek emelê xwe dibîne. Ewan emelê ku Rebbê Alemê di dinyayê de em bêjin di hafîza însana de veşartiye, di deftera însana de veşartiye, ew çawa derdikevine meydanê? Her wiha di kaînatê de ev bûyerê ku dibin û wê nîşanî me dide. Te dît di nava wê tovê de ewan dar û pel û fêkî çawa hatiye veşartin, Rebbê Alemê di hafîza însana de jî emelê wî veşartiye. Em bêjin te dît îro em bêjin malûm e di bîlgîsayara de te dimeyîzînî tiştek wisa biçûk weke dendikekî ye bi hezara bi milyona pelê em bêjin kîtaba pirtûka kare însan tê de veşêre. Her wiha em bêjin Kare em bêjin bi hezara fîlmê fîlma sînema tê de veşêre. Rebbê alemê di kaînatê de jî bi me de de nîşandan ku evan tovê dara, bizrê dara ku Rebbê alemê ku dibêje we îza suhufu nuşîret. Di vê ayeta han de ku Rebbê alemê dibêje ew ê roja qiyamet ew ê sahîfê wanekê werine neşrkirin werine derxistine meydanê. Îdî ustadê min dibêje dibê we îza suhufu nuşîret ayetindekî en acib bir hakikati haşriyeyi kudretin bir çiçeği olan her bahar kendi çiçeki ekberinde milyarlar dil ile kaînata îlan eder. Îdî bi beriya wê hêl dinyayê di vê buhara han de her buharek bi wan çîçekê xwe, bi wan gulê xwe, bi wan darê xwe bi hezara zimana vê îlan dikin. Bi milyona zimana vê îlan dikin. Yanî ey ew însanê ku dibêje ma em ê çawa roja qiyametê ew ê Rebbê alemê va emelê me ji kur bizanibe ka ew ê çawa çêbe. Dibe ka meyzene ey însanê bêaqil dûrî huzûra we. Ka meyzene ji xwe re li kaînatê. Di her buharê de. Rabbê alemê di wan sindoqê biçûk de çewas evqas tişt veşartiye û di her buharê de dema ku ev sindoqê ha vedibin wan wan bizr û wan tovê wan dara wan giya gojê derdikevin wekî bêje ey însanê ku te digote di nava vî bizrî de ka çi heye çawa ev bizrê han ew ê wan dara derxe bi hezara bi milyona evqas dar evqas çîçek vê îlan dikin. İdî üstadım ve başta nevi insan olarak bütün zihayatlar ve bütün eşya fenaya düşmek ve ademe sukut etmek ve hiçlikte mahvolmak ve başta nevi beşer olarak zihayatlar idam edilmek için yaratılmamışlar. Yani em vê ji em vê fehm dikin ku evqas zîheyat û xisûsen însan ne ne em bêjin ne vala hatiye xulqkirin, ne bi serê xwe ne hatiye serberdayîn. Belkî beqaya tereqqî ile ve devama tesaffî ile ve sermedî vazîfeye îstîdadî ile girmek için halq olunduklarını gayet kuvvetli ispat eder. Îdî ev nekê jî me dide fêmkirin ku însan Rebbê alemê wî ne wî ne em bêjin bêfeyde û pûç wî çêkiriye. Wezîfeke wî heye. Ev qas kaînat ne bêfeyde hatiye çêkirin, ne bi ser xwe ne. Rebbê alemê ji bo meqsedekî, ji bo armancekî wê çêkiriye. Îdî dibêje ustadê me, evet her baharda müşahede ediyoruz ki. Piştî her çiley malûme buhar e, di her buharê de em em şehdebûnê didin, em bi çavê xwe dibînin go güz mevsîmî qiyametinde vefat eden hadsiz nebatat di wê payîzê de dema ku ewan nebatatê ku di wî çileyî de em bêjin tevek em bêjin weke mirî li wan tê temamê nebatata. Bahar me haşrînde her bir ağaç. Dibê buhar jî weke heşrê ye, di her heşrê de her darekî, her bir kök, her kokê darekî, her bir çekirdek, her dendikekî, her bir tohum, her em bêjin bizrekî ve îze suhufu nuşiret ayetini okuyup vê ayeta han dixwînin. Yanî Dema ku sehîfê wanekê di defterê emelê wanekê werne vekirin vê ayetê dixwînin okuyup bir manasını, bir ferdini kendi diliyle geçmiş senelerde gördüğü vazifenin misalleriyle tefsir ederek o azametli hafiziyete şehadet eder. Hemê malum e me got Rabbê alemê navî hafîz e. Yani her şey muhafaza dike diveşêre cîkî de. Malum e yani insan ji bo çi em bêjin tiştekî muhafaza dike li cîkî? Ji bo çi? Malum e yani dema ku insan tiştekî cîkî muhafaza bike Yanî tê wê manê ku rojekî ew ê lazim bibe ya jî ew ê hesabê wê bide ji bo vê yekê însan tiştekî muhafaza dike. Em bêjin mesela em bêjin tu tu li cîkî mesela carna em bêjin em tiştekî em em dikirin fatureyê wê nake em cîkî muhafaza dikin em ya jî garantiya tiştekî heye em muhafaza dikin ji bo çi? Em bêjin rojekî ku hate pêşiya me ku em bêjin makîna me xera bû ku bêjin wele te ev makîne te ne ji me kiriye garantiya wê tune ye dibê em ê rajin wê kaxiza xwe em aş te re birayê min veya xwe te hevalê min va min garantiya vê nekê heye ka vê makîna min çê bike. Eger te ew nekê neveşartibe tu nikare vê îdiayê bikê. Êdî malûm e çi çi tiştî ku tu em bêjin tu veşêrî, em bêjin tu li cîkî tu muhafaza bikî, ev neke tê wê manê ku rojekî muhaseba wî neke ji bo hesabê wê neke tu bidê dîtin tu muhafaza dikî. Carin em bêjin ba me îşçîk dişixule, emelek dişixule, em bêjin em yewmiya wî pê re xeber didin ew ê roja wî çiqas bişixule. Piştî me bazara xwe qut kir, mêrik tê li ba me şixul em her roj roja wî dinivîsênim, saeta wî dinivîsênim, em bêjin meha wî tê em perî wî nake em dinê de. Dema ku rojekî em bêjin nexweş be, neke nehatibe îş. Û me rojeke wînakê em nedinê de mêrik bêje wala va te rojeke em kêm daye. Em bêjin ka were birayê min were vê dirê ka bêje va min nivîsandiye defterê em vedikin em bêjin felan tarîxî felan rojê em bêjin tu çûbûyî nexweşxanê tu nexweş bûyî û were tu nehatî îş nehatî kar ha min em bêjin ew roja te min nedaye te. Mêrik nayê bîra wî neke belkî wê kêlîkê lê dema ku te deftera wî danî pêşiya wî neke êdî hênû tê fikrê wî xeyala wî hişê wî neke mecbûr qebûl dike. Êdî tu çi tiştî tu veşêrî dema însan tiştekî diveşêre ji bo bo muhasebê ye ji bo hîsabe hîsabekî ye. Malûm e hesabek heye tu wî hesabî dide dîtin ji bo wê neke Tu tedbîra xwe distînî. Dibêjî rojek ew ê pêşiya min de were. Îdî malûm e her wiha Rebbê alemê jî, Rebbê alemê jî li dinyayê, li kaînatê em bêjin yanî muhafaza dike her tiştî, her tiştî. Eyn û her wiha Rebbê alemê bi vê jî bi me de nîşandan ku çawa ku ez her tiştî muhafaza dikim bi navê xwe yê Hafîz. Û malûm e piştre ez derdixime meydanê, her wiha ez emelê we jî ez muhafaze dikim, rojekî ji bo xatirê ku ez ji te bêjim ez bînime pêşiya we. Malûm e êdî di vir de malûm e em bêjin yanî ewk hene, derece hene. Malûm e pêşî em bêjin tu muhafaze dikî, tu di wir de tu diveşêrî, Peyre derdixî meydanê. Yanî ev nekê ew kê wê nekê ne. Îdî ustadê me dibêje Xweda jê razî be. Dibê huwel ewwelu wel axiru wel zahiru wel batinu. Dibêje ev ayeta han huwel ewwel ê ewwil ew e. Ê axir jî ew e. Wel zahir ê zahir ê eşkere wel batin ê batin jî ew e. Dibêje di vê ayeta han de, ayetindeki dört muazzam hakikatleri her şeyde gö gö gösterip hafiziyeti azami derecede ve haşri bahar kolaylığında ve kat'iyetinde bizlere ders verir. Dibe Rabbê Alemê van çar navê han dibê hafiziyeta xwe nîşanî me dide got çawa hafîz e. Û dîsa Rabbê Alemê heşrê jî nîşanî me dide heşrê bi van navê han. Bi nav van navê han got heşr her wekî çawa ku her sal Rabbê Alemê buharê têne têne meydanê li ber çavê alemê çiqas cê re hêsan e, çiqas cê re rehet e. Bi van navê han jî Rebbê alemê heşrê jî li ber çavê me hêl dinyayê têne ber çavê me. Evet, bu dört ismin cilveleri en cüz'iden en külliyere, külliye kadar cereyan ederler. Di kainatê de meyzêne tiştê herî biçûk herî mezin di her tiştî de tu van navê Rebbê alemê tu dibînî. Weke çi? Mesela, nasıl ki bu ağacın menşei olan bir çekirdek el-evvelu ismine mazhariyetle o ağacın gayet mükemmel programını ve icadının noksansız cihazatını ve teşekkülün bütün şeriatını cami bir kutucuktur ki hafiziyetin azametini ispat eder. Malum e dibê her darekî, malum e dar beriya ku çêbibe di nava sindoqeke biçûk de we her wekî di nava em bêjin wî bizrê de Rebbê alemê her tiştê wî nekê bê kêmanî xistiye de. Malum e îro tovê bizrê temamê nebatata dara em bêjin fêkiya, çîçeka tev di nava wan bizra de ne. Rebbê alemê tê de veşartiye. Em bêjin kokê wê, darê wê, çiqilê wê, pelê wê, fêkiyê wê tev tê de veşartine û tev li cem hev in. Mesela tu rêz dikî tev li cem hev in û di binê erdê de ne û tev di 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 eynî erdî de çêdibin, bi eynî hewayî, bi eynî avê, eynî cî de, eynî warî de. Lê belê yek tevliyekî nake. Yek tevliyekî nake. Sindoqê tevveke sindoqê teva cihê cihê ne. Rabbê alemê tev veşartine nav wan de bi navê xwe yê Hafîz. Yani ewelê wan ew e. Ewelê wan dara bi navê ewel Rabbê alemê ewelê wê ew e. Ji wir derdikevin. Bifikire ka ewelê vê darê çi bû? Ewelê wê çi bû? Destpêka çêkirina vê dara vê fêkiyê han çawa ye? Ji wî bizrî çêbûye. Di wî bizrî de ev qaş çiş Rabbê alemê xistine navê de. Pelê wê, çiqilê wê, darê wê. Te meyzêne? Û tu meyzêne li cem wê darê dareke dî heye. Ew dar te'ma te'ma fêkê wê şêrîn e, ya dî tirş e, ya dî tehl e. Lê belê ne tehlîtiya wî, ne şêraniya wî tevlî ya dî nabe. Rabbê alemê bi cihê cihê tevek Rabbê alemê hafiz kiriye. Subhanallah, Allahu Ekber. Ha ev nakê navê ewel. Wel axîr. Axirê wê ismine mazhar olan meyvesi ise navê axir Rabbê alemê. Çekirdekleriyle o ağacın işlediği bütün fıtri vazifelerin fihrestesini ve amellerin listesini ve hayatı saniyesinin düsturlarını ihtiva eden bir sancuk, e, sandıkçadır ki azami derecede hafiziyete şehadet eder. Û dîsa ew navê xwe yî em bêjin axir jî her wiha. Yanî destpêka wê û xelaseka wê nekê ya wê wî wî bizrê Rebbê alemê bi her tiştî wê nekê wê muhafaza dike. We zahîr malûm e piştî ew dara me çêdibe, ew dara me çêdibe, ew dara me derdikeve meydanê. Em bêjin çiqilê wê, darê wê, fêkiyê wê çêdibe. Rebbê alemê navekê wê jî zahîr e. Îsmine mazhar olan o ağacın sûretê cismaniyesî ise. Ew sûretê wê cismê wê nake öyle tenasüblü ve sanatlı ve süslü bir hulle, bir libas. Dibê dema ku ew bizir ji wê ew dar ji wê bizirê derdikeve êdî dibe dar. Ti dimeyzênê wan cilê xwe yî xweşik li xwe dike. Ti dimeyzênê darin hene, çîçekin hene, tev reng û reng in, bêhna wa yî xweş, wan wan lî weke weke însanekî çawa ku cilekî xwe yî xweş li xwe ke, ew dar jî wan lîbasê xwe yî xweşik û delal li xwe dikin, bi xem li xwe dikin, bir lîbas ve ayrı ayrı naqişdar. Dimeyzên niq weke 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 niqişan dibin. Wisa weke em bêjin Weke boyax kiribin ewqas neqşeke delal ve zînetler ve yaldızlı nîşanlar ile tezyîn edilmiş. Wan bi wan xemla, bi wan çîçeka, bi wan neqşa hatiye hatine zînetkirin, hatine neqişandin. Güya yetmiş renkli bir hûrî elbîsesidir kî malûm e li cennetê Rebbê alemê Nesîbê me û we temaşevanên hêja teva bike înşallah. Çawa Rebbê alemê roja qiyametê di cennetê de wan hûriya nesîbê ehlê îmanê dike û her em bêjin ew hûrî bi wan cilê xwe yî delal û renga reng çawa em bêjin muhebbeta ehlê cennetê celb dike. Çawa kêfa wan tîne. Dibe ev darê ku Rebbê alemê jî di buharê de bi îsmê xwe yî zahir yanî tecelliya îsmê wî zahir dike. Çawa ew jî wan cilê xwe yî delal û renga reng li xwe dikin, ew jî li dinyayê kêfa însanê misliman tînin. Allahu Ekber. Hafiziyet içinde azametî kudret ve kemalî hikmet ve cemalî rehmetî gözlere gösterir. Ha bi wî navê xwe yê hafiziyetê de di nava wî de wê ezameta mezin nîşan dide ku Rebbê alemê qewet û qudreta wî ser her çi ye. Çawa çawa ji wê ji wî dendikî wê darê çê dike ey însanê bêbawer. Ji xwe re ji xwe re meyzêne bala xwe bidiyê de. Çawa Rebbê alemê ji wî dendikî wê dara mezin çê dike. Qudreta wî meyzêne, ezameta qudreta wî meyzêne. Dîsa Rebbê alemê çawa her çi bi hîkmet çê dike. Hekîm e Rebbê alemê. Tiştekî yani tu meyzên di wê darê de tiştekî beyhûde û pûç tu nabînî. Tu nabêje wela ber ev jî tune bûna. Bi tenê dikarê bêjî Subhanallah. Çawa Rebbê alemê reng û reng çêkirine neqişandiye. Ka meyzênin tu em bêjin tu di mîzênê wan di meyzênê wan pela. Em bêjin tê malûm e şeklê pela heye. Em bêjin belkî gir û hûr çêdibin lê belê şeklê tevveka eynî ye. Em bêjin fêkî. Fêkî em bêjin biçûkatî û mezinantiya wan cihê cihê ye. Lê belê şeklê tevveka eynî ye. Yek em bêjin sêv gurover e. Hûn sêveke çarkoşe hûn nabînin. Porteqal gurover e. Gurovertiya wê nekê wisa em bêjin wisa guroverekî bi hîkmet e, bi mîzên e. Em bêjin Rabbi Alê her çi bi hîkmetek çêkiriye. Em bêjin çiqlê dara bi hîkmet in. Çiqlê dara. Tu nabînî ku em bêjin çiqlê darekî berjor here. Vî şeklê çiqlê dara diçin. Em bêjin her çik bi hîkmet in. Tu meyzênê tu porteqalekî jê dikê Rabbê alemê dema ku tu vekî tu tev tûzî tûzî çêkirin tev tûzî kin. Em bêjin tevek bi hîkmet in. Belkî em bêjin girîtî û hûrûtiya wanekê ne weke hev bin. Lê belê Rabbê alem mîzênê çêkiriye wisa weke tu bi qelemê xîz bikî. Em bêjin Rabbê alem ewqas delal çêkiriye. Bi hîkmet çêkiriye. Ve cemal rahmeti gözleri gösterir. Çiqas delal çi ew cemal ew ew xweşkatiya wî nakê xweşkatiya wan dara wan fêkiya Subhanallah. Em bêjin ev nakê tevek em bêjin Rabbê Rabbê alemê van van em bêjin fêkiyê han van darê han çiqas delal bi hîkmet Rabbê alemê van çêkiriye. Dîsa bêje wel batin malum e batın bi navê wî el batın ismine ayine olan o ağacın içindeki makinası ise öyle muntazam ve mükemmel ve mucizatlı bir fabrika. Îdî malum e batinê wê darê de jî ku ew jî ew jî em bêjin şu'la, şewqa îsmê Rabbê alemê el batin e. Di nava wê de her wekî fabrîqek heye. Em bêjin ew fa ev tiştê ku vêga me behs kir kêlîka dî tevek jî ji batinê wê darê tên. Fabrîqek di nava wê de ye. Ew fabrîqa van fêkiya dişîne pela çiqila teveka çêdike. Em bêjin dibêje dibê bir fabrîqa, bir tezgah, bir kimyahane ve hiç bir dalı ve meyvey ve yaprağı gıdasız bırakmayan. Malum e dar çiqilê wê, fêkiyê wê, em bêjin pelê wê her yekî jê re em bêjin ğıdaq lazim e. Ğıza wê lazim e. Malum e lazim e em bêjin tedî çawa go em bêjin yanî ji lambê re ji bo xatirê ku şewqê bide ceryan ceryana wê lazim e. Ya jî em bêjin ewka wê lazim e. Ji van dara re jî her war ji her çiqilê wê re ava wê xida wê nakê lazim e. Weke em bêjin makînekî di nava wê darê de be, di batinê wê darê de be, bi vî şeklî bişixule temamê pela û temamê fêkiya wisa şîn digirin û te'ma wan hekê xweş dikin. Û bi yekî jî yekî jî em bêjin ji bîr nake ew makîna nav de. Ti tevlihevî jî tune ye. Tev di mîzênekî de ne. Gidaz biraxa mîzanlı bir kazanı erzaktır ki. Bir kazan erzaktır. Teri malum e carna makinen çêdibin makinen. Farz kim em bêjin em bêjin yani e, ma, makina makina gitmece em bêjin makina şîr heye ya jî ya mast heye. Dibe ku misalan carna carna em bêjin di makînê de di qazana makînê de em bêjin şîr xilas bê tedî yek yek xilas kir Ya di duwa nîv nîvcê ma, nîvco ma. Yanî carna em bêjin arîzek, mişkilek çêbibe di wê makînê de, tirî yek nîvî hişt yek yek zêde kir. Lê belê ev makîna di nava wê darê de temamê pela û fêkiya bi mîzênekî tevveka em bêjin wê wê xida wanekê ji wan re dişîne. Mîzanlı bir kazan erzaktır ki hafıziyet içinde kemali kudret ve adalet. Dîsa nava wî Rabbi navê Rabbê alemê ku Hafîz e. Nava wî wî navî re yanî qudreta Rabbê alemê nîşanî me de çiqas qewet û qudreta wî ser her tiştî heye û edaleta wî yanî bi mîzênekî her tiştî çêke. Yek yek jekî derbas tevvek misê wan e weke hev in. Ve cemal rehmet. Îsa wê wê xweşkatiyê wê em bêjin delaliyê nîşanî me da Rabbê alemê. Bi gözlere gösterir, güneş gibi ispat eder. Weke tavê çawa tu li tavê mecdine tu nikare înkar bike. Însanek li tavê mecdine nikare bêje wela tav tune ye. Dibe ev qas tiştê han ji Rabbê alemê û weke tavê ji me re îspat dike ku heye. Yanî bi vî şeklî ev navê Rabbê alemê ji me re îspat dike. Îdî ev tevek ji me re ji me re heşrê û neşrê îspat dikin gelê temaşevan hêja. İnşallah di vê bernameya me pêş de. Mijara ku em mane em ê dîsa em ê bidomînin ji ber ku îro em hatine dawiya wextê xwe. Înşallah di bernameya me ku were em ê vê mijara xwe em ê bidomîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz dîsa em hatine dawiya bernameyeke xwe yê dî. Heta bernameyeke dî em hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.